guhdarvanên birûmet bi hêviyek em wetev, rûspî û serfirazê dinya û axretê bin, edest bi axaftina xwe dikim. Mijara me mijara însanê ehmeq û biaqil e. Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz di Sûretê Qesas di ayeta pêncî de Estaizu billah وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللّٰه صدق الله العظيم الآخر آية. Teala gotiye ma gelo kî xusrantir û zirartir, malwêrantir ji wî kesê ku dev ji emr û fermanê Xwedê berdayê, bi xebera Xwedê nake, bi xebera şeytan û nefsa xwe dike. Pêxemberê me jî aleyhissalatu vesselam li gorî rîwayeta Şeddadê Kureys gotiye El-keyyisu men dâne nefsehu ve amile li veba'dil mewt. Gotî gerçek însanê biaqil ew ê ku bi xebera hewa û nefsa xwe neke, bi nefsa xwe re hîsab û kîtab bibîne, bi xebera Xwedê bike, dinya û axireta xwe qadanj bike. Hem şerefdarê dunyayê be, hem qadanjkirokê axiret û cennetê be. Dîsa jî însanê bêaqil ya jî gotî însanê ehmeq, gotî ew ê gotî ew kesê ku gotiye men ittebe'a nefsehu hevaha ve temenne alallahil emaniye. Gotî însanê bêaqil. Cikî de gotî însanê ehmeq jî ew ê ku xebera Xwedê, bi xebera Qur'anê, bi xebera aqil neke, bi xebera nefsa xwe bike, nefsa wî bêçe. Bi xebera nefsa xwe dike û bi nefsa xwe re hîsab û kîtab nabîne û divê Xwedê xefûr rahîm. İnsanê biaqil jî ew. Di vir de ez kam tiştî bêrim ziman. Cana xel dibêje filan kesê hanê dîn e. Gilewt qerêşe. Ew ne dîn e. Gerçek dîn ew ê ew kesê ku bi xebera Xwedê neke, bi xebera şeytan bike û axireta xwe wêran be û here cehennemê dîn ew e. Ew kesê ku di vê dinyayê bira emirê wî 5 sal be, bira 8 sal be, ku dinya wî wêran be, ku axireta wî newêran be, ev heftê 8 sal wenda dike. Ev dînê dunyayê. Lê ê ku fîlozofê dunyayê bijî, ê ku çiqa serokê cîhanê bijî, ê ku çiqa zengîn bijî, ê ku fabrîqetor bijî, li vê dunyayê bira emirê wî 100 sal be, ku axireta xwe wenda bike, ku bi xebera nefsa xwe bike û ehlê cehennemê be, ew ji vî dînê vê dunyayê gelekî xusrantir e. Dînê vê dunyayê 5-6 sal dunyayê depas kiriye, heyata wî nexweş û dî bûye. Lê ê ku xebera nefsa xwe bike û axiretê wenda bike bi ehlê cehennemê, dînê heqî ew ê, ew ebedî axireta xwe wenda dike. Emirê vê dunyayê li ber axiretê wek mûkî serê me û çiyayê agiriyê. Ev bûye serê me li ber çiyayê agiriyê çiqa hindike, welo emirê wî 100 sal be, birokê cîhanê bijî, ev yanî ev dinya hanê derewîn û emirkun, ew axireta ebedî û cennet û nîmeta wî mû nikare li vê dunyayê bên ziman hewqasa ku nîmetê wî hene pir û zafetê, difiroşe di vê dinya hanê kin û dinya hanê fanî. Belê, pêxemberê me çiqa xweş gotî. Hiç însan, filan kesanê çiqa însankî biaqil e, dewlemend e, ya zengîn e. Zengînîbûn ne biaqilbûnê ye. Ew zengînbûn jî ew însanê ku malê xwe di riya Xwedê de bide, ew mal jê re dibe ku malê salih be, qenc be, nîmetê Xwedê be. Ew kesê ku malê xwe fexr bibe, pê kîbir û tekebburê bike, di riya Xwedê de nede, hinekî di riya xerabiyê de din, ew malê wî ne dana Xwedê ye, ew xedeba Xwedê ye. Ew kesê vê dunyayê jî ku dîn e, aha, ew dînê vê dunyayê nedînin, gerçek dîn û ehmeq û bêaqil, ew kesê ku şerefa dunyayê ji dest bide, ne li ba Xwedê û heq û xelqê xwe be, û ne li ba riya Xwedê be, li ba nefsa xwe be, ku dîn dinyayê jî wenda bike, şerefa dunyayê jî û axiretê wenda bike, gerçek wek pêxemberê me gotiye, heqet pêxemberê me sallallahu teala aleyhi ve sellem wehya ilahiyê girtiye, ew însan ehmeq in. Bi hêviya ku em ê neehmeq bin, bi xebera nefsa xwe nekin, em ê bi xebera Xwedayê xwe bikin, her em we tev emanetê Xwedê bin ya Rabbî.